Di kitêbên sinifên nehemîn yên lîseyan de qismên di derheqê Mislimanbûna Kurdan de hat derxistin, ev yek jî bû sedema bertek û nerazîbûnên mezin. Malum e her kesî ku fikr û oramanê sîstema kemalîsta ku tê gotin Kurd tuneyî dibe sedema kîjan encaman. Ev polîtîkayên înkar û bişaftînê gelek salan hatin rexnekirin. Ev astengêlê pêş heq û azadiyan her tim hatin rexnekirin û nerazîbûn li dijî vê yekê hat dayîn. Di salên dawîn de her çixwaz kêmasiyên ciddî hebin jî, geşedanên müsbe jî diqewime û tuke jî van geşedanên dibe sedema hêviyan înkar nakin. Lê mixabîn ev çend sale mirov dibêjin qey êdî cardin pêş ve dihere ev rewşa. Di naveroka kitaba tarîxiya sinifa ne Emîna lîseyê de guhertin pêk hat. Wek bi zihniyeta înkarbûnê mudaxele li vê kitêbê hat kirin. Ev yek ji di xuyakirin rewş paş ve diçe. Di kitêba Elbelazûriya Futuhul Buldanê de berê malumat hatibû girtin û di kitêbên tarîxî de cî girtibûn. Resmên derheqê Mislimanbûna Kurdan de îsa ji kitêbê hat derxistin. Lê sala çûyîn ev malumat û resîm di kitêba tarîxa sinifa Neh Emîn de hebû. Di kitêba sala 2019 de dihat gotin. Ji bilî Ereban İslamiyetî di nav Türkan, Eceman, Berberiyan û Kurdan de belav bûye. Lê îsal ev malumatên derbarê Kurdan de hat derxistin we Kurd hatin înkar kirin. Durûpela 183 de malumatên Mislimanbûna Kurdan hat derxistin. Lê malumatên derbarê qewmî de heman man. Herwa sala çûyîn di kitêbê de bahsa sahabe cavan el Kurdî de hat kirin. Dihat gotin Kurd di heyama Hezretî Muhammed de bûnin Misliman. Lê îsal ev malumat û agahî di kitêbê de cî negirtin. Dîsa di kitêba Elbelazûriya ku sala çûyîn wek çavkanî diha nîşandayîn de dihat gotin. Ji xeynî hinek pevçûnan Kurd bi raya giştî û silhê bûnin Misliman. Lê mixabîn ev malumatan jî îsal di kitêbê de cî negirt. Sala çûyîn di kitêbê de dihat gotin. Qewmê Kurd piştî Ereban qewmê ewlên Mislimanin. Lê îsal ev malumat û agahiyan ji kitêbê hatin derxistin. Wek dibêjin qey Kurd tunene. Ev yek jî di navraya giştî de bû sedema nerazîbûnek mezin. Weka tê zanîn sekreterê giştiyê MHP İsmet Büyük Ataman sala çûyîn îtirazê îfadeyên Kurd di heyama Hezretî Muhammed de bûnin Misliman. Qewmê Kurd piştî Ereban qewmê ewlên Mislimanin. Kuribû û mektûbek ji Wezîrê Perwerdehî Ziya Selçuk re şandibû. Tê îfade kirin îfadeyên derheqê Kurdên ji kitêba dersê hatinin derxistin ev mektûba tesîdar bûye.